شرو پفچونên giran navbera grûpên çekdariyên bi ser bi opozisyona Sûriyê li aliyekî û çekdarên Eniyan Nusra ku nav li xwe kirine Desteya Tehrîrê Şam li derdora herêma Efrînê berdewam e. Tevî gêştina rêkeftinan li hin deveran lê metirsiya derbasbûna Eniyan Nusra û dubera vegera şer ji bo Efrînê li cem xelkê sivîl yên Efrînê çêbûye. Duh çarşemê şerûpevçûnên giran navbera her du aliyan de li bajarokê Atmayê bi ser parêzgeha Idlibê ku nêzîkî navçeya Cindirêsê ya Efrînê ye û bajarê Darteza yê nêzîkî gundewarê Şêrawe ya Efrînê rû da. Di encam de ji her du aliyan kuştî hebûn. Şerûpevçûn navbera grûpên çekdar û çekdarên Eniyan Nusra metirsiyak di dilê xelkê sivîlên Efrînê de çêkiriye. Bi taybet li gundên Şêrawe û gundên Hevsînûr bi bajarokê Atmayê Idlibê û Darteza yê Helebê. Li gor jêdereke taybet ji nava Efrînê ji arkêra ragihandiye ku di encama wî şerî de xelk ketiye metirsiyê de ku careke din şer li Efrînê rû bide û çekdarên Eniyan Nusra derbasî Efrînê bibin. Ji derê her wiha dazanîn ku li gundên Hevsînûr bi navçeyên ku şer têde rû didin, xelk di wê metirsiyê de ku dîsa ji malên xwe derkevin. Ji ber ku rojana li ser dengê top û fîşekan radikevin û li ser dengê wan radibin. Ji alêxwe serkirdeyekî di çekdarên artêşa niştimanî ya bi ser hikûmeta Sûriyê demkîva ragandibû ku ew kar ji bo sivikkirina fişarê li ser bajarokê Etarîbê dikin. Bajarokê Etarîb yek ji kevintirîn bajarok ku ketibû destê çekdarên opozisyonê de û beriya çend rojan di şerê navbera tevgera Nûreddînê Zinkî û Eniyan Nusra ew bajarok kete dibin destê Nusra de û bandora nêrînî li ser Efrînê hate tomarkirin. Li gor jêdaran behs kiriye ku bi sedan malbat berê xwe dane Efrînê û di cihê Kurdan de bicih bûne.